Malbatê şehîdan yên ji bajarê Girkêlegê diyar kirin ku Qesedê êdî gelê herêmê parastin. Malbatan gotin bi saya fedekariyên ku Qesedê dane gelê herêmê di nava ewlehî û istiqrarê de dijiyan. Malbatên şehîdan êdî wê bi maf û destkeftiyên zarokên xwe ve girêdayî bin û şehîdên xwe ti carî wê ji bîr nekin. Quwetê me yê eskerî, Quwetê Sûriya Demokratiye, Quwetê me yê YPG, Quwetê me yê YPJ bi rastî jî berxwedaneke zêde bi himet kirin û fidekarînê gelekê mezin dan û heta gelek şehîd û birîndar cem me çêbûn fî sebîl em hîfazê ser hebûna miletê Kurd werê kirin, fî sebîl hîfaz ser vê axê werê kirin ku ji însanê qirêj werê parastin. Yanî dikarê bêjê ji aliyê Swêdiyê Girzîro bigire yanî şer dest pê kir. Yanî ku ne ji vê quweta hebana, ne ev îmkaniyete heye mezin bana û ev fidekariyanê nebana, Bi rastî wedayê me yê gelek nexweş bana û miletê me wê hemû şepirze bûbana, wê hemû çol û dera ketibana. Mesela qesedê we hel dibê, mesela Mezlûm Ebdî qesedê hel kir, yanî ne her û her şer e, yanî hedefê miletê Kurd ne her û her şer e û naxwazin şer. Em daîmen her û her em bi aştiyê re ne, em biratiya gela re ne, em em dûrî şera bibin yanî şer bila bes e, şer heta hetayê nabî yanî talî biratiya, xweşiya, avakirina. 14 salê qesedî bû şerê DAIŞ'î dikir, tiştek nema ji vî miletî re nekir. Heta em sax in ji xwe ji bîra me naçê. Ji vê dî heta Reqayê Derezorê şehîd dan û tedhiye kirin û bera vê çîka me ya nû jî em jî dixwazin heqekî me hebê, xwendina me hebê, zimanê me bê. Keveqa mileta em jî dixwazin heqê me were parastin ya keveqa miletê. Bi rastî.